Em dibêjin em xwedî li bajarê xwe, li çanda xwe û li dîroka xwe de Saziyên sivîl, jûrên pişeyî û saziyên aborî. Platforma sivîl a bajarê Diyarbekirê ragihandin. Hat daxuyandin ku niha 81 sazî pişikdarî platformê ne û bangewazî hat kirin ku her kesekî ku bixwaze dikare bi platformê re di destnîşankirin û çareseriya kêşeyên bajêr de cih bigire. Vadime em saziyê sivîlê Amedê ji bo vî karî em civîna dikin. Em ê ji vê şûn da hûn zanin va 7 sala Diyarbekir ne kesên ku hatine hilbijartin vî bajêrê mixabin ser karê xwe nînin. Walî li ser wî wezîfeyê ne kêmasî tune ne pir zêde kêmasiyê ne. Me jî em bi platforma sivîl ava bikin van pirsgirêka bînin rojevê û ji bo çareserbûnê jî bi kesên berpirsyarê alî fermî bikevin têkiliyê û çareser bikin. Armanca me ew e diğer kentteki dinamiklere de bu platforma davet çağrısı aslında. Pişikdarên platformê balêkişandin ku ji bo parastin û pêşxistina nirxê bajêrekî pêwîstî bi çanda îstîşareyê heye. Yanî divê dan û standên saziyên fermî, rêveberên herêmî û saziyên sivîl hebin û ew ê jî hewl bidin ku ew çand jî peyda bibe. Diyarbakır tek bir akılla yürütülmeyecek kadar büyük bir kenttir. Bajarekî yan jî Diyarbekir nabe ku bi yek aqilekê bê birêvebirin. Divê hemû aliyên bajêr bi cudarengiyên xwe berhev werin û ji bo berjewendiyên gel û bajêr pêk betev bigerin. Heger ku ev îstişare nebe, bajêr xelet tên birêvebirin û hemû çavkanî jî ji bo xeletiyan tên xerç kirin. Loma jî em dixwazin hemû rengên cuda yên sivîl berhev werin û bu armanca ku rêveberiyeke hevbeş xwedî lêderketineke hevpar a çand û dîrokê peyda bibe, da ku aboriya bajêr jî bi pêş bikeve. Saziyên sivîl balêkişandin çawa ku ji her aliyê civakî sazî berhev hatine û platforma saziyên sivîl pêk anîne partî û siyasetmedar jî dikarin bi çanda îstîşareyê û bi nûnerên civakê re ji bo pirsgirêkên civakê çareseriyan peyda bikin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.